partiye gom neziki xod binin hene em pişkiriya wan dikin. Em dixwazin têkiliyê Danimarka û Kurdistanê jî xweş bin ji ber wilo kandîdê Kurd golvederê xwe danînin berbijer em pişkiriya wan dikin em hêvî dikin serkevin û bên bijartin ji bo têkiliyên li gel Kurdistanê û li gel Kurdê me êre baştir bin û serkevin. Spas. Ku em kar û xebatê dîplomasî jî dikin. Lazim e di parlamentek de yan hikûmetekî nû were avakirinê de heta ji me were dostê Kurd têda beşdar bibin yan wek parlaman yan jî wek wezîr. Eger bi şeklekî biawe rû bide bo me Kurdan qazancekê baş e. Ji bo ew dîwarê jî bandorekî wî heye belkî Kurdistan bi xwe jî qonaqekî girîng de derbas dibe hemû beşên Kurdistanê. Ji bo wê jî ji me re ne tenê Danimarka seranserê dinê dost pêwîstin dibe em dosta baş helbijêrin ji xwe re. Ji şanaziyek û du jinê Kurd parlamentoya Danimarka'da bûn ve 4 dönem bu takriben 8 sala yani. û her duwa jî gelek şêweya alîkariya em bêjin diaspora Kurd li Danimarka kiriye hemû helwestê xwe siyasî piştgiriya me kirine û pêwendiyê me li gel dezgehên siyasî yê Danimarka her berdewam in. Ew bi rastî navê Kurdekê li vir li gurbetiyê bilind bibe dengê Kurda jî bêra bilind dibe. Yani mesela Kurdistanê meselê Kurdan li derê di parlemanê de tê axaftin û pêjî den dikin. Hem welatên vî welatî ku dikarin yani dengê xwe bidin em jî dikevin nava tevgerê û piştgiya wan partiya ji wan namzetên ku wek Kurd beşdarî helbijatan di piştgiya wan dikin armanca me jî ew ku ew kes karibin mesela li vir têkilê me wan xweş bibin tişkî ji bo ma wek Kurd li vir bikin wekî di jî em biriya wan karibin danûstandinê çêkin em bêjin pêwendiya çêkin ku ban